Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê radiwestin. Niha mêvanên me birêz Bûbê Eser siyasetmedar tevlî me dibe da ku ez vê babetê li gel wî şirove bikim. Birêz Bûbê hevdema te baş be ji xwe te raportê guhdar kir. Yanî her cihekî ku PKK lê be ew cih tê armanckirin ji aliyê Tirkiyê ve. Ji ber çi PKK bahaneyan her dem dixe destê Tirkiyê ta ku armanc wan cihan wan deverên ku PKK lê be dike. Gelek spas, silav û rêz bo we bo hemû temaşevanan. Gelekî bi xêr. Niha divê em me gelek cara min bas kiriye dîsa jî dibêjim. Dema ku pkk ji teref dagirkere hat damezrandin armanc, hedef ew bû ku tu hêjayek Kurd û Kurdistanê li ser rûyê erdê nehêle. Lê li proje û planê wan de Azadiya Başûrê Kurdistanê tune bû. Dagirkeran qet texmîn nedikir ku wê rojek Başûrê Kurdistanê azad bibe. Lewra ew azadiya Başûrê Kurdistanê hemû planên dagirkeran ya ku wê Kurdistanê her kolonî bihêlin têk çû. Ji ber vê jî pkk derxistin da ku bi rêya pkk li ser destê pkk li gor biryar û kiryarên pkk bikaribin Başûrê Kurdistanê, Kurdistana Azad dagir bikin. Û her em dibînin roj bi roj, gav bi gav çi dera ku ji terefê dagirkeran nikanîbûn bihata nasî, nikanîbû têketina wan erdan, nikanîbûn xelk Kurd nas bikirina, pkk hemû ket vê derê û bi ketina xwe Cêşên leşkerên Tirk li aliyakî, li aliyê din cêşên Îranê bi ser Kurdistanê de barandin da ku di Lozana duda de Başûrê Kurdistanê negihêje armanc û hedefa xwe. Birêz, belê birêz ji xwe kiryar û binpêkirinên PYD'ê çi em bêjin li Herêma Kurdistanê be ji xwe hebûna pkk Li Şengalê heye, li dorûberê Şengalê li Sinûnê beriya çend rojan ji xwe xelkên Sinûnê derketin xwenîşandanekê daxwaza derketina yan jî derxistina PKK ji ji wê bajarî û ji Şengalê kirin. Herwiha her dem û demekê PKK êrîşî hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dikin. Yanî ev kiryar û binpêkirinên PYD yên berdewam li ser Herêma Kurdistanê Kî sûdmend e û em bêjin çi xizmeta kîjan aliyekî dike li gorî nerîna te? Niha hewce nake meriv bêje. Yanî xizmet ew e ku parastina axa dagirkeran biparêze. Berjewendiya dagirkeran di pkk de ye. Şingal Yanî esas ne pkk Şengalê de ye, esas ne pkk li Başûrê Kurdistanê ye. Dagirkerên me li wir e, Tirk û Îran e. Ji ber wê divê em berî her tiştî dema ku em vê zelal nekin, em ê nikaribin tehlîlek xweşik li ser welatê xwe bikin. Eger hûn bala xwe bidinê, Roja ku pkk derketî heta roja îro çi asayên çi dere deverên ku dagirker nikanî bi destê xwe dirêjî wê derê bike bi saya serê pkk îro wan cihên ku ji bo Kurda cihê parastinê bû ketî destê dagirkeran. Armanc û hedefa pkk esas ne pkk li Şingalê ne pkk li Başûrê Kurdistanê ye. Êg li wir in dagirkerê me nin. Lê pkk dikin alet, dikin sedem. Bala xwe binê tiştekî pir girîng e. Swêd û Fînlandiya dixwazin têkevin NATO. Lê niha ji bona ku nekevin NATO ya ji bo Erdogan hinek pere ji dewletê NATO bigire, dibêje hûn nika têkevin ji ber ku terorîst hûn piştgiriya terorîsta dikin ango hûn piştgiriya pkk dikin. Tiştî wa tune ye. Lê pkk çi dike? Ji roja ke ev dest pê kirî heta roja îro li hemû kuçe kolanên Swêd meşan dikin û afîşê xwe darve dikin û sloganê xwe davîjin. Yanê dixwazin rê bidin ku bi rastî jî ka Swêd piştgiriya pkk dike. Ev dibe wek Hebûnek ji bona Tirka da ku bêje biner ha hûn pkk li Swêd bi eşkereyî kar dikin. Evane hemû yanî çi derê çi demê daxwaz an piştgiriya an alîkariya dagirkena çêbûye pkk ji wê re pir xweş zemîn hazir kiriye û ew alîkarî wek li ser temsîkekî zêr xistî destê dagirkeran. Birêz yanî sedem çi ye ku? Pkk şerê xwe difiroşe Herêma Kurdistanê. Yanî ji xwe Herêma Kurdistanê her dem daxwaz dike dibêje şerê xwe veguhêze qada xwe ya şer li Bakurê Kurdistanê. Xelkên Şengalê wekû min gotiye Sinûnê daxwaz dikin ku em bêjin çekdarên pkk ji bajarê wan werne derxistin. Ji ber çi pkk rij de li ser manî? Çima şerê xwe nabi qada xwe ya şer li Bakurê Kurdistanê li wê derê şer nake? Belê, gelek spas. Lê niha heger em tim dibêjin me gotiye gelek birader û xwişkên ezîz jî gav gotiye. Pkk Bakurê Kurdistanê bi alîkariya xalanên xwe qedandiye. Li Bakurê Kurdistanê her çiqasî nav partiyan tevgere hebe jî lê di eslê xwe de wana hemû bê muhtewan in, hundirê wan valan in, daxwazek ku bikaribin li hemberî dagirkeran bike tune ye. Bala xwe bidinê dema ku Kurdistan tê dagirkirin, dema şerê pkk li hemberî pêşmerga çêdibin, dema ku Kurdistan tê firotin, heta roja îro we dîtî li Bakurê Kurdistanê dengê derketî. We dîtî çar heb li kolanekê meşan û protesto kirî? Na. Wek her kesekî rewşenbîrekî rêxistinek me jî belavokekê belav dikin, divê me va protesto kir. Evana tesîra xwe li pkk nakin. Ji ber ku pkk bi alîkariya xaranê xwe ango dagirkerên xwe yê Tirk Bakur qedand. Wê derê Bakur nemayî. Divê em êdî Bakur wek mirî bihesibîn. Îca em ê vî mirî çawa zindî bikin ev mesela girîng e. A duda yanî ji bo çi pkk naxwaze aramî û xweşî li Başûrê Kurdistanê hebe. Wekî min got her ku nozana dudan nîzik dibe, Dengê azadiya Başûrê Kurdistanê, dengê serxwebûna Başûrê Kurdistanê jî bilind dibe. Li bilindbûna wî dengî dagirkerên me, xalanên pkk, dagirkerê Tirk har û dîn dibe. Pkk jî bûyerên xwe, kiryarên xwe yê qirêj bêtirîn dike û xurtir dikin. Niha her mesela pkk bûyer û kiryarê xerab dike, pêşmerga dikuje. Ji erda azad dernakeve. Vê erdî ti pêşkêşî dagirkeran dike, mesele hemû li ser esasê bi Lozana Duda ye. Divê êdî her Kurd bibîne ku di Lozana Duda de Kurdistanek azad û serxwe derdikevin. Êdî ev her çiqasî bi fermî dinya nabêjin lê di eslê xwe de ev hatiye qebûlkirin. Li gora xwe dibêjin û êdî veger ji vê tune ye, yanê jî dibêje ku ji gundekî xuyanî ye hewceyê qilawuzê nake. Heger îro em li Başûrê Kurdistanê binerin, em li dewletê mezin binerin, hemûya konsolosê xwe, ambasadorên xwe, kar û barê xwe yê herî mezin li Kurdistanê ava kirin. Heger Kurdistan garantiya wê serxwebûnê tune be, çima van dewletê mezin konsanayê mesref bikin? Ji ber vê Ma ev dijminên me, dagirkerên me gelek û gelek ji me Kurda zanastir in, ji ber ku ew dewlet in, îmkanê dewletbûnê di destê wan de ye, vê dibînin û ji bona ku ji ber ku serxwebûna welatekî ji bo bê qebûlkirin di qada neteweyê de, divê ew welat azad be, hudûdê xwe karibe biparêze, wek hevûyek rêziya wan hebe. Ji bona ku hegrivana tune be, dewletê mezin nikarin Ji bo parastina Herêma Kurdistanê û netêkdana aramiya Herêma Kurdistanê ji xwe Amerîka hevpeymanê Herêma Kurdistanê ye. Yanî pêwîst e çi were kirin yan jî rola Amerîka, rola hevpeymaniya navdewletî, hikûmeta Iraqê çi ye ji bo danîna sînorekî ji kiryar û binpêkirinên PYD'ê re? Niha problema me mezin çi ye? Dema ku pkk derketî an jî derxistin heta roja îro her wek tevgerek, her wek partiya Kurd û Kurdistanî hatî nîşandan. Êşa me yek jî ev e. Nav ew e lê biryar û kiryarê wê hemû li gor berjewendî dagirkeran e. Niha êgê dibînin Wê tehlîla dikin heger çiqasî zanibin jî ka dibe rêxistina Kurd û Kurdistaniyê ji bo ku azadiya Kurdistanê qaşo şer dikin. Divê ew kî hal bike? Em bi xwe xwe hal bikin. Heger malbatên wan zarokên me, xalên wan, birayê wan, mezinên wan, dayikê wan li hemberî pkk dengê xwe bilind nekin, zarokê xwe ji nava wê mengena ku wan dihêlin dernexin, her wê ev ser êşî jî berdewam be. Muşkile, problema mezin ew e ku pkk dixwaze Herêma Kurdistana. li hember Herêma Kurdistanê li hemberî wan şerekî bike. Lê ew baş dizanin ku Serok Barzanî bi biryarek hatî dan, ew biryar bo me hemî Kurdak biryarek pîroz e, divê heta ku ez ê sax bim, ez nehêlim Kurd bi destê Kurd bê kuştin. Pkk hemû kiryar û biryarên xwe li gor vê biryara Serok Barzanî dimeşînin. Divê çawa bi Serok biryar dayî wê me nekuje, bala em têra xwe wan bikujin. Û ev biryara ku Serok Barzanî dayî hemû Kurdan Kurdên welatparêz girê dide û ji bo me hemiya ev rêbazek rêbazek e ku divê em biparêzin. Birêz Zêdûbê dawîn pirsyar baş yanî heta kengî wê kiryar û binpêkirinên PYD'ê li dijî Herêma Kurdistanê wê berdewam be eger sînorek neyê danîn û şerê neyê kirin. Li gora min yani zehmet e lê li gora min divê li her hikûmeta Herêma Kurdistanê sînorekî bîne û êdî li hemberî van kiryar û bûyerên PKK'ê qirêj bêdeng nemîne. Ha ev ê çawa bibe ez nizanim. Yani ez nikarim biryar jî ka bidim biryar bûye wan. Do yani divê hikûmeta Herêma Kurdistanê 100% êdî helwestek rê bidin. Eva yek. Do divê em hewl bidin Malbatên wan zarokên ku di nava pkk de nin û bi destê pkk û biryara pkk birayê xwe dikujin, dengê xwe êdî derxin. Divê êdî meşa çêkin, xwe pêşandana bikin. Divê dengekî wiha derxin ku ew deng bigihêje Yekîtiya Netewayê, bigihêje Yekîtiya Ewropa, bigihêje dewletê mezin, bihêjin bav û heyran, qurban. Zarokê me di nava pkk de yî lê hem pkk wan dikuje hem dagirkerê me wan dikuje. Tu armanc û hedef û biryarek pkk ji bo Kurd û Kurdistanê tune yê, hemû xebatên wan ji bo xurtkirin û parastina sînorên dagirkeran. Divê em vî dengî derxin lê a herî girîng li gora xwe dibêjim divê hikûmeta Herêma Kurdistanê êdî biryarekê bide. Yanî ew biryar çi ye ne çi ye nizanim lê ew biryar divê ew be ku pêşî li li hemû kiryarên bûyerên PKK'yê qirêj ku li ser gotina dagirkera tê meşandin bigire. Belê zor spas ji bo mêvanê me Bûbê Eser siyasetmedar ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.